Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, silavên Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Îro dîsa xelekek nû li bernameyê we Çirûskên Rojiyê we Medat Remezaniye. Hûn li me temaşe dikin serweşana zindî. Hûn karin diriya komentekê re, telîqekê re hûn pirsa xwe jî bişiyênin, em karibin bersiva we bidin. Yan diriya WhatsAppê re ser nimra 093 82 80 81 4. Îro mijara me ser îmanê ye, îman bi qederê. Lê belê beriya em derbasî mijarê bibin, em ê herin navbereke kurt û em ê vegerin. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, dîsa hûn bi xêr hatin. Xwedê Teala xêra we, rojiya we, taetê we tevî qebûl bike înşaEllahu Teala. Em ji bîr nekin îro em ê bikevin dehkê, em ketin dehkê talî de. Em îro Ev êv îşeva îşev ev şeva ewil e ji leyalîl qedr ye leyalî şevê kit yanî ê ferdî îşev wê şeva 21 ye û teban şeva leyletul qedrê êvara leyletul qedrê di dehkê talî de ye û di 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 şevên leyalîl ferdîye de yanî 21, 23, 25, 27, 29. Fe îşev wê dest pê bike. Taban gerek Xwedê Teala êvara Leyletul Qedrê me nedaye naskirin ji bo xatirê Em ne şevekî tenê rabin em îbadetê jê re bikin, ji bo em însanê misilman yanî gelek şeva rabê û îbadetê ji Xwedê re bikê û dua ji Xwedê bikê. Heta Pêxember aleyhî selat weselam dibê ku dikete dehkê talî de dibêjê dibê kane yeşuddul mi'zer xwe diçikand we kane yetwî el fîraş. Nivîna xwe dirakir yanî xew nema, we kane yuqîzu ehlehu jî û ehlê xwe jî şiyar dikirin ser ji bo îbadetê. Fe heya ji we werê ev dehkê talî yanî cuhdê xwe bikin ku hûn her şev hûn xwe mehrûm nekin ji van şevê dehkê talî ji meha Remezana pîroz. Xaseten wek me gotî El-leyalî el-ferdîye, ew şevê ferdî ê ku yanî edet ferdî ye, 21 û 23 û 27 û 25 û 29, evane yanî her şev gerek însanê misilman beriya sihûrê rabê bi saetekê bi nîv saetê destmêj bigirê ji xwe re çend rik'et limêj bikê, qiyamil-leyl û dua bikê ji Xwedê Teala. Xwedê Teala alîkariya me we tev de bike çawa ev weke dibê dibêjin zehebe mu'zemuhu we beqiye a'zemuhu yanî mu'zemê wê neçû lê a'zemê wê me a'zemê wê ev dehkê talîn e. Vêje xwe ji wana bêbehr nekin. Xwedê Teala ji me we tev de inşallah nesîbê me binvîsênê em rabin ji wayê ku dirabin êvara Leyletul Qedrê inşallah Teala. Em vegerin mijara xwe ya îro ya ku xeleka me li serê me got el îman ev çend xelekên me ne me got el îman billah we melaîketihî we kutubihî we rusulihî wel yewmil axir wel qeder wel qeda wel qeder ew el qeder xeyrihî we şerrihî min Allah. Îden Me ev xelekê diborîn va rojên çûyî me bi dest erkanê îmanê kir, îman bi Xwedê, îman bi melaîketê wî, bi pêxemberê wî, bi kitêbên wî, bi bi roja qiyametê, diho xelek mijara me ya diho ser ser el îman bil yewmil axir. Îro riknê talî ê dawî ji erkanê îmanê el îman bil qeder ew îman bil qeda wel qeder. Teyib el îman bil qeda wel qeder yanî çi ferq neqebîna el qeda wel qeder daîmen em vê gotinê his dikin qeda û qeder qeda û qeder çi mane qedayê ye û çi mane qederê ye. Ulemayê eqîdeyê gotine, El-qeda ew ew îrada Xwedê Teala a ezelî ya ku di ilmê wî na de ê ezelî a girêdayî bi vî tiştî ve ev ê ku wê çê bibê. Gorî ku di wê ilmê Xwedê Teala de ser Çawa aniha çêbûye gorî wî ilmê Xwedê Teala û ilmê ezelî fe fe ev e mana el qeda yanî di ilmê Xwedê de ê ezelî hebû ev bêjnê de qeda eno qa we Xwedê Teala dibê we qeda rabbuke ella te'budu illa iyyah yanî emr kiriye fe emrê Xwedê Teala eno ev tişt wê çêbibê yanî mîsalen yanî ev xeleka me ya îro di ilmê Xwedê de ê ezelî Ino di filan rojê de, di filan saetê de filan kes wê hazir bibe, wê wê mijarekî, dersekî wê ser qeda û qederê bide. Ev di ilmê Xwedê de hebû. Ev navê qeda. Emma qeder, qeder dibêje dibê îcadu îcadullahi el-eşya ala meqadîriha el-mehdude bil-qeda. Yanî ew tiştê ku tê wicûdê, Gorî wî di ilmê Xwedê de ê di ezelî de ew ê ku me got qeda e, ev ana gorî û ilmê Xwedê çêdibê. Weke ana Xwedê pê zanê ana çend wê li me guhdar bikin, li çend wê li me temaşe bikin. Ev tefasîlê he hemû di ilmê Xwedê de hebû. Fe îro ana bi cih hat, ev bû qeder. Ev ev qedera Xwedê ye. Fe ji ber wilo dibe el-îman bil-qeder xeyrîhî we şerrîhî min Allah. Di ilmê Xwedê de ê ezelî emr kiribû, di ilmê wî de hebû inu filan tişt wê çêbibe. Ew meselen hadîsek la samihallah wê çêbibe. Yanî gelek meselê qeda û qeder di meselê hewadisa û mirinê û di va umûrê wilo de dibêjin. Ino wella hadisek seyarê çêbû, em bêjin qeda û qeder e. Yanî yanî gelek tişt e, gelek tişt hene em nakin deriyê qederê de û dibêjin dibê ser selef û salih dibê çi bi ware çêbû vane heme bi qederê ve girê didan. Taban sewaen xeyr bê wele şer bê hemiş Xwedê ye. Qenc bê xirab bê hemû ji ba Xwedê ye, di ilmê Xwedê de, di qedaa Xwedê de nivîsandî bû, hebû, pê zanê. Fe wextê ku umûr dikevin, ew umûr çê dibin weke bi ilmê Xwedê Teala gorî wê wê qedaa Rebbil Alemîn fe dibê qeder. Bû qeder a. Fe ji ber wilo dibêje ku qeder hat, Îza ca'el qeder amiyel basar. Yanî ku qeder hat xelas nema yanî el hezer la yuncî minel qeder. Yanî yek nebêje lew kane keza lekane keza. Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam. Nebêjin ku wilo çêbûbane wê wilo çêbûbane. A ku piçekî dirgisyon hema herikandibane ev tişt çênedibû. Xelas di ilmê Xwedê de, di qedaa Xwedê de ino ev tişt wê çêbibê. Wextê çêbû ew însan nema bi destê xwe. Fe wê çêbibê qeder wê ê wicûdê. Gorî qedaa Xwedê Teala û ilmê wî ê ezelî. Fe dibêje, La teqûlû lew kâne keza lew kâne keza lekâne keza welâkin qûlû qedderallah we mâ şâe feal. Wextê ku tişt çêdibin, ha ku filan tişt çênebûbane, yanî carna yek ji tiştekî xelas dibe, ji tengayîkê ew ji zehmetîkê xelas dibe. Fe yek dibêje, Bi Xwedê min wilo kir heta ku wilo çêbû. Ew ku min wilo nekiribane, wilo filan tişt wilo çênedibû. Ne, xelas Xwedê Teala qedirandibû. Yanî ku ecela te hatibana, te çiqa te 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 çi kiribana, xelas ecel hat, hat. Fe di îza caa eceluhum la yestexirûne sa'aten we la yesteqdîmûn. Yanî mîsalen mîsalek dibêje carekî dibê zilamek hate ber devê bîrekî, ev bîrê wilo devê wa fereh û dibê kete bîrê de. Lingê şemitî û kete wê bîrê de. Çû çû binê bîrê. Elmuhim ew hatin werîs jê re avêtin, heblek jê re avêtin, xwe pê ve girê da, xwe pê girt û derkete jor ser devê bîrê. Ew yekî ji vayê wilo wilo fudûlî hat gotiye de yaw ew dibê qedahek av jî jêr anîn wextê ku ew ji bîrê derxistin feqîro ji tirsa yanî tî bûbû. Çiqasî ma di binê bîrê de heta ku derxistin qedahek av jêr anîn dibê rabû qedaha xwe ya avê vexwar dibê yekî jêr got. Got me tu çilo diketî vê bîrê de qet ev bîra heqê te nedît, ma tu kor bûyî. Ew jî hat feqîro got ez ê jê re me siland. Got lingê xwe anî wilo got wallah ez wilo hatim vê kevîka bîrê wilo min lingê xwe danî vir û subhanallah şemitî car dî ket bîrê de vê carê mir. Cara ewil nemir, cara diduwa mir. Ulema dibêjin dibê cara ewil ecelî nehatibû û hê rizqî li heyatê hebû. Rizqî çi bû hê ew qedeha avê divabû vexwê. Di qedaa Xwedê Teala de ino ew qedeha avê divabû vexwê. Fe hê nevexwarbû kete binê bîrê de, nemir. Xwedê Teala ecelayî neanî. Hetta Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam dibê len temûte nefsun hetta testewfîye rizqaha. Însan heta rizqê te heye, enfasê te li heyatê hene, tiştek bi te nayê. Ku tu di nîvê me'rekê de bê, ku tu sewarîx werin Xwedê neke, ew însan namirê heta ku rizqê xwe yanî peşkek av bê, divê rizqê xwe timam bikê. Heta testewfîye rizqaha. Heta rizqê te heye yanî ecel nayê. Û ecel hat ji xwe ne kêlîkê ne pêş dikeve û ne paş dikeve. Ev e mana qederê. Divê em qederê fêhm bikin ji bo xatirê em ê mirtah bibin. Wextê ku me mefhûmê qederê me nas kir yanî heyat kewn timam ser qederê ye, bi qedera Xwedê Teala ye. Fe ez zanim wextê ku îro ez dimeşim Ez bi payatê bim wele ez bi seyarê bim wele ez bi tayarê bim dibêje hemû bi qedera Xwedê ye. Ez am yanî çi birê de çi mir çê bibê ez zanim ew li cem Xwedê nivîsandiye. Qul len yusîbena illa ma keteballahu lena. Fe ew yusîbena qedera. Keteballahu lena qedaa. Qedaa Xwedê Teala nivîsandiye û nayê serê me Illa gorî ew tiştê ku li cem Xwedê nivîsandî be. Çîrokek dî wilo di deriyê qederê de gelekî meşhûr e, dibêjin dewletekî dibê xortekî tayara qut bû qut kiribû û di xew de ma. Gotibû diya xwe dêl mike ino diya wî jî di xew de ma xwe ji bîr kir ka çilo. Elmuhim diya wî sibehê rabû Çilo radyoyê televîzyonê vekir got wala ev teyara filan saetê ji filan deverê rabû li ezmana dibê fecirî ew etle kete muherkê wê de û hatiye xwarê ê tê de hemû mirine. Fediya wî na dibê ji kêf e bazî çû xurfa wî na dê lê bike bê wala va wilo çêbûye. Dibê dê lê kir. Miriye. Kurê wê na jî miriye. Di wê le kêlîka ku teyara hatiye xwarê, qedera wî ino di wê kêlîkê de bimire. Di wê lehzê de ew lehza ku teyara ketiye, ino ew jî rihê wî wê êstandin wê bimire. Ecelê wî nema, rizqê wî na nema di heyatê de. Fe wextê hat dêlên kir meyzandiye wa ew jî di xew de miriye. Fe xelas ecel hat, yanî tu di nav nivîna xwe de bê tê bimire. Ev mîsaleke yanî weke dibê heqîqî ye, waqiî ye û tu di teyara de bê jî ku ecela te nehatibê tê bi silametî ev qa teyara dirabin û tên û alem dikeve behra de û xilas dibin û alem yanî dikevine mareka de û xilas dibin çima ecel nehatiye? Fe gotin yekî got çima yekî wilo gilkî mêr bû dikete mareka de got yanî fe go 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 ez zanim go yanî qedera min bi fîşeke tenê ye ew ew fîşek ku ne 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 wê min qedera min nehatiye fe ji ber wilo ez natirsim xelas qul le yusîbena illa ma keteballahu lena fe însan di heyatê de yanî divê bimeşê û bahweriya wî îmana wî kamil heye Ino tiştê çêdibe hemû bi qedera Xwedê Teala ye. Hemû di ilmê Xwedê de nivîsandiye. Yanî mîsalen beriya fetrekî hadisek li vê dê çêbû, çend însan tê de çûn. Hinek jê tilabê camia bûn, hinek jê diçûne karê xwe, ê ji fêrê ba, ê ji fêrê basê. Xelas ecel hat hat. Yanî ewana nedigo wela meselen evê talib çûye wê ji bo siba wê wa digo wê siba xwenda xwe timam bike, musteqbelek pêşayî heye, wê bizewce, wê malekî veke. A xelas çû liqayî ecela xwe bû. Ecela wî wê hatibû ino bi wê hadiseyê herê. Xwedê Teala dibêje, Inna kulle şey'in xeleqnahu bi qeder. Zanibin ku hemû tişt cem Xwedê bi qeder hatiye nivîsandin. Weke bê bi methaqîla, bi asgar tişt hemû di ilmê Xwedê Teala de heye û hemû bi qedera wî naye. Xwedê Teala dibêje, Ve kâne emrullâhi qederen meqdûra. Emrê Xwedê Teala qederekî meqdûr e yanî wê çê bibe. Fe kesek nikarê ne bazdê ji ecelê û ji qederê û ne kes karê xwe bihemênê û ku qeder hat wê werê. Yanî çiqa quweta te hebe tu çi bê tu kî bê ku hat wê ê. Fe mana yanî qeda û qeder Di ew îrada Xwedê Teala ya ku mewcûd e a hazir ser wî wecihê ku li cem Xwedê Teala nivîsandiye wê çêbibe. Ev e mana el-qeda we el-qeder. Teban îman û behweriya bi qeda û qeder ew ruknek ji erkanê îmanê ye. Ê îmanê pê newênê wel-îyazû billah kafir e. Yanî bê wela ne ne qeder e û umûr tebî'a ne. Hemû tişt tebîet e û hemû tişt yanî qudreta Xwedê tê de nîne, ew ilmê Xwedê, ew bêjê qedaa Xwedê. Ev hemû berê însan dine kufrê wel'iyazû billah. Ji ber ku el-îman bil-qeda wel-qeder ew jî ji erkanê erkanê îmanê ye. Teyib erkanê îmanê çi divê ez zanibim? Erkanê îmanê bi qederê. Ya ewil divê dibê tu zanibê mesela îman bil qeda wel qeder ino tiştê hey piçûk mezin heme di bi ilmê Xwedê Teala ye. Haşa Xwedê Teala ne gafil e. Ya diduwa ino ev tişt ez zanibim ev tişt nivîsandiye. Ev tişt hatiye nivîsandin li cem Xwedê Teala. Ya sisiya, îmana min heye ew tiştê nivîsandî wê bi cih were, wê pêk were, kengî ye, çilo ye, ew di ilmê Xwedê Teala de, di ilmê xeybê de ye, welakin ez zanim çi tiştê ku Xwedê ji me re hez kirî, kurmanc dibê tiştê hez kiriye wê çêbibe. Dibê Xwedê Teala hez kiribû wilo. Yanî kurd dibêjin, dibê Xwedê Teala wilo hez kir. Xelas. Xwedê wilo hez kir û çêbû. Ev e, ev jî ji weke dibê muqtedayatê îman bil qeda wel qeder. Ya talî el îman bi ennehu xalîqu kullî şey. Ew behwerî heye ino Xwedê hemû tişt xuliqandiye. Çi xêr bê, çi şer bê, çi musîbet bê, çi kêf bê. Ev zarokek çêbû, Da yekî yek kur dayê de, yek qîz dayê de, yek kiriye eqîm, zarok jê re çênabin. Ev hemû di ilmê Xwedê Teala de ye û hemû bi emrê Xwedê Teala ye û hemû bi hezkirina Xwedê Teala ye. Fe ev e mana el-qeda we el-qeder. Xwedê Teala dibêje, Wema asabe min musîbetin fil ardî wela fî enfusikum illa fî kîtabin min qeblî en nebra'eha înne zalike alallahî yesîr. Zanibin, çi tiştê, musîbet werê, ew nesîbê we bê, xêr bê wele şer bê û bi serê însan werê, di erd de, di nefsa wana de, Dibe illa fî illa fî kîtabin min qeblî en nebra'aha. Illa ew ilm di kitêbekî de hatiye nivîsandin li cem Xwedê Teala û ew tişt bi ilmê Xwedê û bi qeda û bi qedera Xwedê Teala çêbûye. Xwedê Teala di Quranê de gotiye, Ve indehu mefatîhul gaybî. Xwedê Teala mefatîhul geyb destê wî tenê de ne. Kes pê nizanê. Ve indehu mefatîhul geybî la ya'lemuha illa hu. Xwedê tenê pê zanê. Ve ya'lemu ma fil berrî wel behr. Tiştê di binê a behra de, tiştê ser rûyê erdê, tiştê binê erdê hemû bi ilmê Xwedê ye. Ve ma tesqutu min weraqetin. Yanî payîzî dar pelê xwe diweşênin. Pelek nakeve ille bi ilmê Xwedê Teala. Pelek ji darekî nakeve ille bi ilmê Xwedê Teala. Dibe Xwedê Teala wema tesqutu min weraqetin illa ya'lemuha wela habbetin fi zulumatil ardî wela yabisin wela ratbin wela yabisin illa fi kitabin mubin. Yanî ew heba ku dikeve binê erdê de Xwedê pê zanê ino heyat tê de heye wele nîne. Hişk e, tir e, hemû Xwedê Teala pê zanê û di binê erdê de ye. Xwedê Teala ev ne bi ilmê wî ne ye. Taban bi qeda û qeder îmana pê, behweriya pê mero pê rehet bê. Yanî gelek fewaidê îmanê bi qeda û qederê hene. Yek ji wan e ino daîmen însanê misilman bê, mu'min bê, behwermend bê, daîmen tewekkula wî ser Xwedê Teala ye. Çima ne? Wek me got, em zanin umûr hemû di destê Xwedê Teala de ne. Umûr ne di destê xelkê de ne. Umûr ne, meqadîr hemû li cem Xwedê ne. Fe tewekkulê ser Xwedê dike, teban bi esbaba dibe û tewekkulê ser Xwedê dike. Ema wela ez li mala xwe rûniştî bim, ka bera Xwedê min biresqêne çê nabe. Tu bi esbaba bibe û tewekkuliyê ser bike, îtîmadê ser Xwedê Teala bike. Ji ber ku ferq heye neqebîna et-tewekkul we-t-tewakul. Et-tewekkul huwe el-îtîmad alallah me'el-exzî bil-esbab. Û esbab metlûb in, têne xwestin. Ulemayê me gotine, gotiye xuz bil esbabî we keenneha kul şey, kullu şey. Yanî bi esbabe bibe we keennu esbab hemû tişt in. We'temid alallah we tewekkel alallah we keenneha leyset bî şey. Bere îtimada te ser Xwedê tenê bê keennu esbab ne tiştek in. Fe ettewekkul tê îtîmadê ser Xwedê jî kê welakin bi esbaba jî tê bibê. Ji ber ku ez zanim li cem Xwedê Teala hemû tişt nivîsandiye û û qul len yusîbena îlla ma keteballahu lena. A duwa el îman bil qeder dihêlê ku însan yanî ucb pêr çênebê. Yanî mîsalen însanek Xwedê Teala rizqî fereh kiriye. Malê dinyayê bi ser de rijandiye. Bera ucb, bera meznayî, nefs meznayî pêr çênebê nebê wela me me ev tişt min min kiriye. Na, Xwedê daye te. Heger ku Xwedê nedata me te nikarîbû tu tu bi tenê tu bênê. Fe hinek hene înkar dikin. Dibê min bi xwêhdana xwe me aniye. Min bi weke dibê helal a şatir, dibê helal a şatir weke eno Ew dinesibêne ji nefsa xwe re ew tiştê ku tê de. Ema însanê mu'min yanî tiştê li cemê dibê wella dibê malê Xwedê Teala ye. Nabê malê min, nabê mulkê min. Lillahî mulku semawatî wel erd. Mulkê te çi ye? Hemû tişt ê Xwedê Teala ye. Tişkî te nîne, hemû bes emaneteke li cem te ye. Sibe tê bimrê tê dev jê berdê. Fe însanê mu'min bawermend bê, xwe nabînê, ucb, kubr pêr çênabê, hem tiştê heyî hemû dinesibêne ji Xwedê Teala re. Malî dibê wela mal malê Xwedê Teala ye. Xwedê daye min. Zarok hene dibê wela Xwedê zarok çû dibê Xwedê da Xwedê bir. Yanî el îman bawerî însanê bawer bê wilo mirtah e. Aniha însanê ku îmana we nebe weke me ana gelek halat di Ewropa de çima îmana we bi va meseleyê qederê nayê tiştekî biçûçik tê serê wan e sefqekê de dixisirin diçin xwe întîhar dikin. Musîbetek tê serê wan e wela dostka wî dev jê qereha dosta wî dev jê qereha eşîqa wî hebîba wî dev jê qereha û çû çê xwe întîhar kî. Yanî bawerî nîne îman îman tune ye. Ya dî jî yanî wek me got ino ew însanê mu'min daîmen wilo mirtah e, tume'nîne li cemê heye. Em zanin ku yanî ino tiştê Pêxember aleyhî selatû weselam got I'lem ya gulam ennehu ma asabeke lem yekun liyuxti'ek we ma axta'eke lem yekun liyusîbek. Tiştê ku hate serê te Yanî me fercê nebû, te nikarîbû tu ser xwe hilênê. Û tiştê nebû nesîbê te, te nikarîbû tu bi zorê jî, tu bi zorê jî tu bistênê. Însanê bawermend bê û baweriya wî bi qeda û qederê werê, wextê ku musîbet tên û li serê sivik e. Yanî zaroka wî dimir, maşallah dibê elhemdulillah Xwedê da Xwedê bir, Inna lillah we inna ileyhi raciûn. Weke Pêxember aleyhî selatû weselam ewna seyyidul mu'minîn e. Wextê ku kurkî wî ê wehîd, Îbrahîm, hinek dibêjin neh salî bû yanî wilo weke dibê destpêka heyata wî bû, wextê hereka wî bû û weke dibê cihê şahiyê bû. Wextê ku wefat kiriye Îbrahîm kurê Pêxember aleyhî selatû weselam, Pêxember hatiye aleyhî selatû weselam çi got? Heta hineke di nefsa rojê de dibê kusûf çêbû. Fe hineka got, ku walla kusûf ji bo mirina kurê pêxember çêbû aleyhî selat we selam. Pêxember aleyhî selat we selam hat, gote wa go na wilo nebêjin. Go inne eş-şemse wel-qemere ayeteynî min ayatillah la tuksefanî li mewtî beşer. Yanî Pêxember aleyhî selam haşa wextê ku yanî darû kirbana wê gotiba meyzê min ji wer ji wer nedigot eh meyzê ji bo min ji bo kurê min ve tavik xirabû ve kusûf çêbû. Welakin hat got ev got neha got piştre got Innel eyne letedma we innel qelbe leyehzen we leyexşa we inne ala furaqike ya Îbrahîmu lemehzûnûn we la neqûlu illa ma yurdî rabbena inna lillah we inna îleyhî raciûn. Ku te xwe wilo got te xwe selimand Xwedê xelas tu mirtahî. Wextê baweriya te bi qederê hebe yanî tê dikarê muqawema Xwedê bikê. Wek em bihîst got yek kurî mir got raşte Kulişkovê berê dida ezmana. Got got te dikarê zarok e haşa. Yanî berê yanî muxataba Xwedê dike wel'îyazu billah. Fe însan ku îza feqedel îman weke dibê xesîre kulle şey. Ema wextê ku îman hebe em li heyatê wê musîbet werin wê welenebluwennekum bi şey'in minel xewfî wel cû'î we neqsin minel emwalî wel enfusî wessemerat we beşşirîs sabirîn. Fe wê Ellezîne îzâ asabethum musîbeh qalû înna lillâh we înna îleyhî râcîûn. Yanî em ê Xwedê ne, Xwedê dane, Xwedê em dane, Xwedê wê me bibe. Hemû tiştî dinesibêne ji Xwedê Teala re. Çima? Îmana wî, behweriya wî bi qederê heye. Behweriya bi qederê jî mero şirkiyata jî xelas dike. Yanî umûrê umûrê şirk ji ber ku zanê inu ev umûrê ha heme Di destê yekî tenê de ne. Ew Xwedê Teala ye, ew Rabbul Alemîn e, Rabb, Rabbê kewnê ye, Rabbus Semawatî wel Erd, ê ku heyat û mîcerrat û kewn heme di destê wî nade de. Fe evna tewhîdê li cem me çêdike, inu behweriya me çêdike inu şerîk ji Xwedê re nînin. Haşa, mulk mulkê wî ye û qeder qedera wî na ye. Di dawiyê de ez dixwazim hinek wilo gotinin hene em xwe dikine belkî Yanî di şaşîtiyê de wextê ku em va gotina dibêjin weke meselen gotin li ser zimanê ewaman e dibê wela Xwedê nehka dê ê bêdinan mis mîsalen yanî ino keeno yanî ji qedera Xwedê ne razî ye. Ew meselen bêjê bê bê ku wilo bana wê wilo çêba ku wilo nekiriba wilo çê nedibû ev hemû çê nabê. Di qedera Xwedê de ev gotina hanê çê nabê. Qul qedderallah we ma şae feal. Xelas, te teslîm ji emrê Xwedê Teala re. Çê nabê tu bê filan tişt wilo ba wê filan tişt wê wilo çêbûbana. Na. Ew filan tişt wilo nebana wilo çê nedibû. Qedderallah we ma şae feal. Pêxember wilo gotiye fe inne lew teftehu amele şeytan. Ana gotinin wilo weke meselen di strana de ew keza dev tavêjine qederê qederun ehmequl xuta û ji va gotinê wilo ew hinek dibêjin leystika qederê Ve ke'ennu haşa we'l-iyâzu billah enu emrê Xwedê Teala û qedera Xwedê leystik e. Ew emrê Xwedê ye. Çênabe ti elfazê ya ew hinek bêjin tebben lil-qeder ew ji va gotina we'l-iyâzu billah ev însan berî na dide kufrê we'l-iyâzu billah. Ew meselen bêje ya Rabbî çima wilo? Ew ya Rabbî ma qê hê ne zû bû? Ew meselen dibêjin fulan gaderena mubekkiran yanî ve ke'ennu Emr destê wî de bû heta gaderena mubekkiran. Yanî kêfayî hat yalla wê ji cem we çê û çû. Ne destê xwe de ye. Hemû qedera Xwedê Teala ye. Hemû tu dibêje hinka diçe walla ayşî min qilletil mot. Çilo ayşî min qilletil mot. Ku mirin hat wê ê. Tu ayşîn çilo min qilletil mot. Ew bêjin walla melekilmot em ji bîr kirine. Ew ji va gotine. Ew Yanî te te kefen qetand ji va gotinê he heme yanî gelek gotinê wilo hene muxalifê qederê ne gerek mero xwe nekê di wa şaşîtiya de. Fe hêviya min ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala me bikê ji wayê behwermend ew kesê ku îmana wa bi qederê tê ew kesê ku razî ne bi qedera Xwedê Teala û behweriya we bi hemê erkanê îmanê tê, bi Xwedê û bi pêxemberê wî û bi melaîketê wî û bi kitêbê wî ne û bi roja qiyametê we bil qeda wel qeder. Em wilo hatin dawiya xeleka xwe îro, hûn bimênin di xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.